Werzê nû yê çandina genim li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Lê heta niha beşekî mezin ji cotkaran pereyên genimê xwe yê sala berê wernegirtine. Nedana pereyan bêguman barê cotkaran giran dike û gelek ji wan dibêjin ji ber ku derfetên wan yên madî tune ne ew nikarin genimê xwe jî biçînin. Rojên şemî, yekşem û duşemê beşek ji cotkarên Amûdê û Qamîşlo wê pereyên genimê xwe yê berê wergirin, lê beşekî din jî nizanin kengî wê bihayê genimê xwe bistînin. Mûsima sala 2023 îsal berhema zeviyên cotkarên navçeyên Rêveberiya Xweser milyonek ton genim bû. 43 sent, sentên dolarê Amerîkî ji bo her kîlogramek genim ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatibû destnîşankirin. 35 sent ji bo her kîlogramek ceh hatibû destnîşankirin. 2500 lêreyên Sûrî jî ji bo her kîloyek genim ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatibû diyarkirin. Li navçeya Şiyê û hinek gundên nahiya Mabeta li herêma Efrînê çekdarên grûpa Silêman Şah ku weke Emşatan tên naskirin, ji xelkê Kurd ji gundiyan ku darzeytûnên wan hîn berhem negirtine, hîn hîn zeytûn negirtine, ji bo her darekê 20 dolarên Amerîkî dixwazin. Cotkaran nifûs û belgeyên şexsî yên welatiyan ji wan standine, çekdaran yanî ji wan standine û heta vê êvarê jî muhlet dane wan ku pereyên ji wan tên xwestin bidin. Çekdaran kesên ku dibêjin kesên ku nedane ew tehdîd kirine gotine eger hûn peran nedin em ê we bigirin. Mistefa Şêxo çalakvanê belgekirina binpêkirinên mafên mirovan li Efrînê ji Beyrûtê li gel min e. Kek Mistefa tu bi xêr hatî. Sebeb çi ye çekdar Ji bo her dareke zeytûnê ku zeytûn negirtine 20 dolaran dixwazin. Ji bo çi wan peran dibin? Belê şev baş te û temaşevanên hêja re mamoste hêja. Ew bace bi sê rengan e mamoste. Yek ê penaber çûne Şehba ew timeta wan pkk 275 000 darî zeytûnê Emşa da destê xwe dînayî ser ji xwe re birine ê wan in e wan dest dînane ser. Ew yek. Ê dudiyê ê Nazih Muheccer ê çûne ê çûne Ewropayê. Aha. Ê çûne Ewropayê mamoste hewna hey darê 20 dolarê xistine. Darê girtî û negirtî temamî jê hatine istandin. Û ê din Ê muqîm diçî welê de mane diçî Efrînê de efen diçî Şiyê de û nav gundewarê wê û mabeta gundewarê wê mamoste li her perazê meserê zeytûna yanî guvişteyê du mendûbdînane 50% debê yanî li xudanê li xudanê mesera ferz kirin sedî diha bibin pênc ê meserê ne pênc jî ê wan in. Ev vê awayî. Çi grûpên çekdaran in kek Mistefa yên ku van peran ji xelkê distînin? Ew Emşat in. Ew Mihemed Casim Emşat a Firqa Sultan Silêman Şah. Baş e. Yê ku li ne baş fêm bikim. Niha ê ku ne ne di nava erdê xwe de ye. Meselen darê wî li wê derê hene bi xwe ne li wir e. Kesên din kesên din dikarin daran rakin û deynin. Heqê wan heye? Mamosta wana belê mamosta wan wekalat çêkirin cem meclis mehellî wekalat çêkirine bi sot û sora deng kirine bi wan re deng kirin û min milkê xwe dayî filan kesî. Lê mixabin wan ji dest dest wan girtin. Xidanê wekalata dest girtin. Yanî kesek nikane herê nav heyanî 20 dolara bidê. Gundê şiyê mamoste ez ji gundê ewê de werim. Gundê Aşka. Aşka Şerqî. Aşka van Xerbê. Aşka Xerbê 135 000 dolar rêxistine ji xêrê baca zêtê sedî ew ji sedî pêncê zêtê dibê. Yanî teqrîben 225 000 dolar gundê Aşka bidê. Gundê Hêkiçê 300 000 dolar. Gundê Anqelê 600 000 dolar. Gundê Senarê 700 000 dolar. Gundê Şiyê milyon û 100 000 dolar. Ma Qermîliq 500 000 dolar. Çeqela Hersek Li ne kêmtirî 700 000 dolar. Mabeta 500 000 dolar. Aha, ev pere ji çekdaran re diçin. Hevna hemî ji çekdar re tê birin. Yanê mamoste hinek hene darê zeytûnê negirtine. Yek zête yek hebetê tine de. Ekê bidê xesb li enê wana. Yanê duho ev naçeya niha gişt min berî vê bi saetkê. Îvarê mamoste saet 12 hîvarê Emşata li gundê Aşka Xirbî saet 12 hîvarê dixwe ser dîwarê raça kirin ketin mala Kurda û bi zorê got wînkê baca bidin ki heta sibe wî nedin me jî got em ê wehmî bigirin. Ew bargeha wana arvê ketibû, yanî meqirrê wana Emşata arvê ketibû. Di wê demê de jî ew diçûn xelk kotek dan, lê dan û lê xistin û û tehdîd kirin bi pera. Li sê xorta xistibûn. Yek, Ebdurehman Oso, li Ebdurehman Oso xistibûn û yek Birêxdar Mistefa xistibûn û yek jî bi navê wî Ednan Mamo. Wana heseka xistibûn, wana ji ber ku ku em nikan bidin bi me re tine ne ku heyanê siba ku nedin we, nedin me pera em ê we bikujin. Yanê teqrîben ne kêmtirî çar milyon heya çar milyon dolar ji navçeya Şiyê Xwendixê were standin mamoste. Tiştekî din, cihê ku bêhtir binpêkirin lê hene ku der e? Çi grûp bi wan binpêkirinan radibe? Mamoste tirk ji hevdê baştir tune ne. Lê lê ê zêdetir dibe emşat yanê çi sînor jê re nehatin dînandin. Yanê mamoste li ba me me ew kirin tewsîq kirin ji kuştin bin lêdanê de hene. Ji yanê heta niha me nedaye ragihandinê îqtîsab hene. Me da munezemete lijan tehqîq dewliyê min danê, lijne tehqîq dewliyê musteqila Cinêfê me dayê îqtîsabat hene mamoste. Lêdan hene, kuştin hene, hemî tişt hene me rakirin me rakirin cîhete di mesûl ji wana re lê mixabin tu jê neha der. Yanê me ev ev verza naka 20 dolar li ser Kurda hatî dînandin navçeya Şiyê, navçeya Şiyê gundewarê wê, mabeta gundewarê wê min bi temamî rakir ji îtîlafê re. Bi serahe dixwaze lê mixabin tu guh gul Ê berî berî di rojan îtîlaf li wir bû kek Mistefa. Milet derdê xwe ji îtîlafê re negot, gilî nekirin li wan grûpan. Bele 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 wan aşkere got ku tu sultamer ser wan tune ye. Ji berî vê ji berî vê heft berî vê deh roja Ekrem Cunêd, Reîs Mekteb El Qanûnê Emşata bi min re axifî, got ev tiştê em dikin hemî destê Tirka û Tirka jî ha ji heye, îstîxbaratê Tirka ha ji heye, got em destê wan dikin. Aşkere bi min re got. Ê baş e li wir mehkeme tune ne? Mesela yekî ku neheqî lê bû biçe gilî bike, muhamî parêzer bigire, tiştê wer tune li Efrînê. Ya ya mamoste, ya mamoste gava nikarin bi me re biştexilin, mirovê me nika me re biştexilin. Çawa herin pişa darê mehkemê gilikin. Salê çûnê jî gilikin, salê berê jî gilikin. Çi ji wana nehat der. Yanî hemî defterê, defterê li defterê ferzê ê daraê ba li mekbezê hemî dest lijne ridil mezalên ket û hemî jî birin û giştik birin bi wekê gotî bi delail û îsbatat tu jê nehat der. Yanî li li muqeddemê li muqeddem muqeddem şerta eskerî xistin xistin û derê û ji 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 jê qewtan û tu jê nehat der. Tişt Ebu Emşê bî biba kes ne kes muhasebe nake. Eslen yanî xuya destê destê Tirka yanî Tirk dixwazin ev tişta bibê. Kes nikane gelekê. Gelekî spas. Kes nikane. Mistefa Şêxo, çalakvanê belgekirina binpêkirinên mafên mirovan li Efrînê ji Beyrûta Libnanê bi min re bû.